Zana bo çi qehwe şîre par pir xweş e. Ew em kê rû çêkin şal jî biecibînin. Yanê teban ez bê şekir çê dikim û dixwazin şekir têkinê dixwazin mekinê rehetê xwe serkin. Hebe ji we re çin û halê we şalon rehet in û tim di xêr û xweşiyê de bin. Ma got em kê orto yanê tiştiya no qişkit me jê bielmin yanê ge me berî vê qehwe doxist û hero jî em kê qehwê şîr çêkin û îşallah hûn no biecibînin xastan yanê qişkit me û şêrîn a no îşallah no bi we qûle bê hûn sibê rabin ji xwe re no bixwe kosek xwe qehwê şîr çêkin û vexin pir xweş e û yela em dest pê bikin. Tiştê xwe em pêş de hazir bikin yanî ke qehweyek çayek tişt gerek em pêş de hazir bikin. Kasê şîrê bi qehwe ikê mezin bê ne wek kasê qehweyê ikê wana mezin bê hecmê xwe bi vê tunê. Wek fincanê çayê êd mezin hano em ê tiştê xwe hazir bikin manê wextê me dest bi qehwê şîr kir û kelî no me şên em heta herin hazir bikin û dero bikin hûn şîrê me sor bî. Taban em wan kin ekîd em ê pêş de hazir bikin. Em kê dest pê bikin na ku berî giho em ê şîr têkin kosê. Tamam. Û na ku em ê têkin reqê qehwê. Û em ê kevçîk bes qehwe têkinê. Na ku ben bi ser êrdin. Aha, bila herê bikelê. Min her çiçkî te bin heta dikelê. Kelê. Sekin çol didê û nel kêlekê bin ê to bilê birjê ser xozê binirin. Çol didê derbikê de. Xalos em ê nokê êr bikujin. Qehwê şîr têkinê. Bînê xwe pir xweş e. Pir pir xweş e. Berê em ji bîr bikin vîdeo li vîdeokî sêr kin bila muşahede ji me re were hesêb û ku evîdê eciband ji me re like lêxin îştîrok nekirî îştîrok kin û kêlek îştîrak wextê we li destê xwe lêxist cara sikraş dertê destê xwe lêxin manê çi vîdeo ne heye were ji we re û hûn tim memnûn di xêr û xweşiyê de bay bay.